Roja ronîbûna Kurdan, Piling welat, bedena desthilatdariyê têra bêdenkirin û tunekirina azadiyê nekir. Ji dema hatin ser desthilatdariyê û heta niha ev desthilatdarî ji bo Kurdan bêdeng bike bi hemû hebûn û derfetên dewletê xwe li ser nefesa civakê vepêçand. Bi awayekî îronek jî be mîna cilikeke şilk û bavê ji ser êgir xwe rakêşand ser qadên jiyanê yên civakê. Noqteyek tenê jî dînamîkeke tenê jî ya civakê nema ku para xwe ji van hewildanên tefandin û fetisandinê negirtibe. Salên 1990 salên ku îşkence, şewitandina gundan, kuştinên faîlê wan nediyar li ser civaka Kurd bi şîddeteke mezin hate meşandin. Desthilatdariya hingî ya dewletê li çiyê şerekê şîddeta wê hinek daketî, di qada siyasî de bi qedexeyan û di nava civakê de jî bi rêxistinên weke Jîtem û Hizbul Kontrayê bi hezaran cinayet pêkanîn, bi 10,000 mirov xistin zîndanan. 3 sal di ser wê demêra derbas bû çi guherî. Ji bo civaka Kurdan gelek tişt guherîn. Rewşa civaka Kurd a wê demê tê zanîn. Gelê Kurd di nava 3 salan da bi tekoşîna azadiyê gelek destkeftî bi dest xist. Her çend tekoşîna Kurdan weke şoreşeke klasîk were zanîn jî di nava 3 salan da Kurdan şoreşa xwe ya herî mezin şoreşa ronîbûnê pêkanî. Çawa ku di sala hevdemîn de bi ramanên Immanuel Kant, René Descartes û Jean-Jacques Rousseau pêvajoya ronîbûnê li Ewropayê dest pê bû, bi paradîgma modernîta demokratîk a Birêz Abdullah Öcalan jî civaka Kurd kete pêvajoyeke ronîbûnê. Desthilatdariya AKP mîna dêra Katolîk a Romayê mîna dadgehên Engîzisyonê bi dadgerên girêdayî xwe dest bi nêçîra rewşenbîr û siyasetmedarên civakê kir. Di nava çend salan de bi 10,000 mirov hatin girtin. Eger li zîndanan mirov mîna li Engîzîsyona nehatibin şewitandin jî bi her cure rêbazên psikolojîk û fîzîkî kiryareke derveyî mirovahiyê li ser girtiyên li zîndanan hate meşandin. Zîndan bi xwe destanîna ser azadiya mirovan e. Ango bêparkirina mirovan jî azadiya wan e. Lê desthilatdariya AKP ji tecrübeya 3 salî jî baş fam kiribe ku mirov azadiya wan ji dest wan hatibe standin jî di zindanan de dest ji doza azadiyê bernedane. Roma rêbaza li hemberî girtiyên di zindanan de gihandiye asta Engîzisyonên Roma, Portekîz û Spanyayê. Bi 10,000 girtî bi zanebûn bi sedan kîlometre dûrî malbatên wan kirin. Xwestin bi vê kiryarê bandoreke psikolojîk a gelekî xirab li ser malbatên girtiyan jî pêk bîne. Bi hezaran girtî bi awayekî sîstematîk lê bi keyfî bêyî ku huküm li ser wan hatibe dayîn di girtîgehan de weke rehîne digre. Li zindanan mafên herî bingehîn ên însaniyên girtiyan hatin xesbkirin. Radyo hatin desteserkirin, pirtûk hatin komkirin, lênûskên wan ji dest wan hatin derxistin. Mafê spor û aktivîteyên sosyal û çandî hatin bi sînorkirin û yan jî rakirin. Xwarinên wan hatin kêmkirin. Bi sedan girtiyên nexweş bi tevî rewşa wan a giran a nexweşiyê jî nehatin berdan. Nehatin dermankirin û hinek ji wan jî ji xwe jiyana xwe ji dest dan. Lêgerîna tazî li ser girtiyan hate ferskirin. Nivîsandina nameyên Kurdî hat qedexekirin. Girtîgehek tenê jî ku ev kiryar lê nehatibin kirin neman. Hiqûq û adalet li holê nema. Ev hemû jî armanc ew bû ku civakê bi zindanîkirinê bitirsîne çavtirsandî bike. Hem zindanê weke cihekî jê bitirse nîşanê civakê bide û di hundir de bi rêbazên mîna komkujiyan li hemberî girtiyan bimeşîne. Lê berxwedana li girtîgehan nîşan da ku sekna bi hezaran girtî û rehîneyên siyasî ji Galile Galilei ji Giordano Bruno ne cudatir e. Ronîbûna ku di nava civakê de dest pê kiribû lehiya rûbarê azadiyê agirê Newrozan a ji Mazlûm Doğan, Zekiye Alkan ku di dilê mirovan da cih girtibû nehate tefandin. Her çend AKP bi hemû derfetên dewletê ji bo tefandina vî agirê xwe weke cilikek rakişand dibe ser civakê jî cil şewitî bedena wê çiriya. Newroz ew yek gelekî zelal nîşan da. Tecrida li ser Öcalan û tecrida li ser girtiyan teva hemû bi hevûdin ve girêdayî ne. Armanc tefandina agir bû. Lê weke me got, şoreşa ronîbûnê ji şoreşên klasîk hêj bi bandortir û xurttir e. Kurd di nava pêvajoya ronîbûnê de ne. Ronîbûn redkirina her cure doma û qalibên ji aliyê desthilatdariyê ve tê dayîne. Ronîbûn gihiştina hêza lêpirsînê ye, lêgerîna heqîqetê ye. Hêzeke civakî ku gihişt be vê astê, tu astengî wê nikaribe pêşiya wê bigire. Encama derkete holê jî vê nîşan dide.
beşdariya girseyiya Newrozê îspata vê rastiyê bû. Dîrsa rewşa HDP wan dîn û har dike. Dibêjin çawa dibe ku ew qas parlamenterên wê, rêveberên wê, endamên wê hatine girtin, ji êrişên çekdarî bigire heta êrişên fîzîkî û lînçkirinê, ji qedexeyan bigire astengiyên hemû sazî û dezgehên dewletê, HDP çawa dikare li ser piyan bimîne? Çawa dikare hîna weke Partiya Sêyemîn her diçe dengên wê zêde dibe? Bersiv di çanda ku ji 3 salî zêdetir hatiye afirandin de veşartiye. Bersiv di 5 saliya Newrozê de veşartiye.